Sırı Suriye önder de hefte tirmaha 1962 de li Sem Sûriyê li malbateke Tirkmen hate jiyane. Di ciwaniya xwe de di nav komên şoreşger de cîgirt. Dema ku xwendevanê lîs hebû ji ber ku tevlî protestoyên komkujiya me re şeybû hate girtin. Piştî derket lîse qedand û beşa zanyariyên siyasî ya zanîngeha Enqereyê qezenc kir. Piştî darbeya 12 îlonê ji ber xebatên xwe yên siyasî dîsa kete girtîgehê. Li girtîgeha Mamaka Enqereyê işkence dît û 7 sala girtîma. Piştî ji girtîgehê derket di gelek karên cuda de xebitî. Ji aliyekî jî bi wêje û sînemaya ku meraqa wî jê re hebû alaqedar bû. Di 2006 de senaryoya fîlmê beynelmînel nivîsand û derhêneriya wî kir. Piştre jî di fîlmên O Çocukları, Sis ve Gece, Düğün Dernek weke senarîst, şêwirmendê senaryo, derhêner û lîstikvan cî girt. Di heman salan de di rojnameyên Bir Gün û Radikalê de qunciknivîsarî kir. Di 2011 de tevlî siyasetê bû û bi namzetên Kurd re weke parlamenterên serbixwe hate hilbijartin. Di protestoyên Parka Geziyê 2013 de li herî pêş cî girt. Di pêvajoya çareseriyê ya navbera 2013-2015 de weke aktûrekî girîng rol girt. Di Heyeta Emiraliyê de cî girt û hevdîtinên aştiyê meşand. Lê di 2018 de bi angaşta propagandaya rêxistinê kiriye dîsa hate girtin. Piştî salekê hate berdan û dîsa di meclîsê de karê xwe yê siyasî dewam kir. Önder herî dawî wekî aktûrekî girîng di pêvajoya nû ya çareseriyê de cî girt. Sırrı Suriye önderê ku 15 Nîsana 2025 qeyrana dil derbas kir, piştî hejde roja di nexweşxanê de ma di Siyê Gulanê de jiyana xwe ji dest da. Bir, nerelisin? Adıyaman. Kürt müsün? Bu mesele çözülene kadar Kürt'üm. Yani köken olarak? Köken olarak Türk'üm.